Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê civîna xwe ya dawiyê li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê belav kir. Têde hûrguliyên civînê û mijarên hatine gengeşekirin diyar dike. Li gor daxuyaniyê civîn bi xuleke bêdeng li ser canê pakrewanên Kurd û Kurdistanê û Sûriyê û canê Berzaniyê Nemir û endamê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê Seîd Ne'so dest pê kir. Piştre li gor xişteya kar pêşhatayên dawiyê yên rewşa siyasî li herêmê û yên girêdayî bi rewşa Sûriyê hatin behskirin. Herwiha êş û azarên miletê Sûriyê bi giştî di dema gurbûna şerên dawiyê û mijarên derbarê sizayên Amerîkî li ser Êranê û pêşhatayên dîtina çareyeke siyasî ji Sûriyê re li gor biryara 2254 hate amajekirin. Li ser asta kurdî tekezî li ser destpêşxariya ku hewla dabînkirina keşûbayekê ji diyaloga navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurdî û PYD'ê de nexasim ya Fransî hate kirin da ku rêveberiyeke hevbeş hemû alî tê de werin pejirandin were damezrandin. Di daxuyaniya ENKS'ê de hatiye ku di civînê de tekezî li ser serpereştiya aliyên navdewletî ji herêma ewleh re da ku ezmûna Efrînê dubare nebe hate kirin. Herwiha di civînê de germkirin û gurkirina ragihandinî ji aliyê PYD'ê li ser herêma Kurdistanê û îxanetkirina serkirdeyên herêmê hate şermezarkirin ku xizmetguzarî û alîkariyên Kurdistanê ji xelkê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê re ji bîr kirin. Li aliyekî din ENKS'ê tekezî li ser aktîvkirina rola ENKS'ê ya siyasî û diplomasî bi hemû aliyan re kir da ku nirîna ENKS'ê di Sûriyaya pêşeroj de di çarçoveya Sûriyayeke demokratîk û federalî de zelal bibe. Derbarê êş û azarên xelkê Efrînê û binpêkirin û kiryarên ku li wê derê têne rûdan, herwiha guhartina demografiya wê, ENKS'ê bang li civaka navdewletî kir ku destêwerdanê bike û çekdaran derxîne û herêmê radestî xelkê wê bike û aramiyê dabîn bike. Li aliyekî din civîna ENKS'ê li ser mijara aktîvkirina nivîsgehên xwe li ser hemû astan kir, herwiha li ser pêwîstiya aktîvkirina rola encûmenên xwecehî li Efrînê kir. Di dawiyê de beşdarbûyên di civînê de li ser lidarxistina Kongira Niştimanî Kurdî ya Çaran gotûbêj kir û desteyeke serokatiyê ji bo damezrandina wê kongirê hate destnîşankirin da ku pêşniyarên xwe pêşkêşî Emîndariya Giştî ya ENKS'ê bike.